Dem baş xwendekarên hêja. Wana duyemîn di refê yazdeha beşa yekem stûna sêyem. Divê vê stûnê em çi nas bikin? Elementên ku ev stûn dihewênê çi ne? Hebûna wan di xwezayê de taybetiyên giştî ya vê stûnê û elementa a herî girîng di vê stûnê de. Dest pê ke cem me stûna sêyem. Stûna sêyem ji va elementan pêk tê. Li cem me elementa boron, sembola boron B, alumînyum Al, galyum Ga, îndyum In, talyum û nîhonyum. Li vê dê cem me hejmara atomî ya boron cem me 5 e, ya alumînyum 13, ya galyum 31, ya îndyum 49, ya talyum 81, ya nîhonyum 113. Em ê bibînin ku ev stûn ji va elementan pêk tê. Li vê dê cem me ev element di asta xwe ya dawî de sê elektron hildigirin. Sê elektronan hildigirin. Dikî ev elektron di kîjan orbîtal belabûyîne? N s di do û N p yek. Li vê dê atomê va elementan hejmara atomî ev element di asta xwe ya dawî sê elektron hildigirin. Di kîjan orbîtal N s di do û N p yek. Mînak li cem me elementa alumînyum A L hejmara atomî 13 yek S di do do S di do do P şeş sê S di do sê P yek. Niha em ê astê enerjiyê diyar bikin. Li cem me li vê dê asta K, ev asta L û asta dawî M. Em ê bibînin ku alumînyum di asta xwe ya dawî sê elektron hildigirin. Di kîjan orbîtal sê s di do û sê p yek. Çi element di stûna sêyem dema ku tê belavkirin di asta xwe ya dawî de sê elektron hildigirin. Li cem me elementa galyum hejmara atomî 31. Dema ku tê belavkirin yek s di do, do s di do, do p şeş, sê s di do, sê p şeş, çar s di do, sê d deh, çar p yek. Li vê dê asta K ev asta L ya duaya asta siya li cem me sê S û sê P û sê D. Sê S û sê P û sê D asta M. Asta dawî çar S di do çar P yek. Çar S di do û çar P yek ev asta ne. Em ê bibînin ku elementa galyum di asta xwe ya dawî sê elektron hildigirin û di orbîtalê çar S di do û çar P yek. Piştre em ê hebûna va elementan di xwezayê de bibin. Em ê bibînin elementa a herî belav bûye li ser tovila erdê cem me elementa alumînyum. Elementa alumînyum a herî belav bûye di vê stûnê de, di vê stûna a sêyem a herî belav bûye alumînyum e. Alumînyum ji elementên kenza ye. Ji elementên kenza ye û a herî belav bûye tovila erdê. Ji girîngtirîn e yekîbûyînên alumînyum li cem me bi oksîd e. Sembola a bi oksîd A L di do O sisê 12 molekolê avê ne. Alumînyum a herî belav bûye li tovila erdê divê stûna a sêyem û ji elementên kenzaya û ji giringtirînê yekîbûyînê alumînyum bi oksîd e. A il dido o sisê û 12 molekolê avê ne. Li cem me û rêjeya belavbûna a alumînyum di xwezayê de heşt bihnok sisê ji sedî ye. Cem me elementa a duyemîn cem me boron. Boron belavbûna wî li ser tovila erdê pir kêm e û ji giringtirînên yekîbûyîn boron boraks, boraks N A dido B çar O dido û 10 ji molekolê yê avê ne. Cema elementa boron belavbûna wî li ser tovila erdê pir kêm e. Ji giringtirîna yekîbûyînên boron boraksa N A dido B çar O dido û 10 ji molekolê avê ne. Elementa boron di ava kaniye bi awayekî asîd tê dîtin. H dido P O sisê. Li cem me elementa galyum û îndyum û talyum belavbûna we tovila erdê pir kêm e û ji berhemên çengoyê tê bidestxistin. Ev element cem me dimênî galyum û îndyum û li cem me talyum. Ev her sê element belavbûna we li tovila erdê pir kêm e û ji berhemên çingoyê tê bidestxistin, ji berhemên elementa çingoyê. Cem me a dawî dimênî nîhonyum. Ev nîhonyum elementeke radisyonî ye. Em berdewam kin waneya xwe, em gihana taybetiyên giştî ya stûna sêyem. Taybetiyên giştî ya yek ya yek ji elementên stûna sêyem ji bilî elementa boron hemû elementên din kenzan e. Boron mîna kenza ye. Li gorî kenzebûn û mîna kenza element ê stûna sêyem ji bilî boron hemû kenzan e, boron mîna kenza ye. Ya dua elementa a stûna sêyem ji bilî boron xwedî reng qehwewî ber reş veya elementên din spî ber zîvî ne. Reng Rengê wan yên stûna a sêyem ji bilî boron xwedî rengekî qehwewî ber ser ya reş diçe û a elementên din spî ber zîvî ne. Xala siya ji taybetiyên giştî li cem me stûna sêyem şandina wa ya elkitrîkî ji hev cuda ne. Li cem me elementa boron, galyum, îndyum, talyum şandina wa ya elkitrîkî pir kêm e. Alumînyum şandina wî ya elkitrîkî baş e. Şandina elkitrîkî. Şandina elkitrîkî me got vê dê a stûna sêyem ji hev cuda ne, li cem me boron û galyum û îndyum û talyum şandina elkitrîkî pir kêm e, a alumînyum şandina wî baş e. Yani ji a di stûna a sêyem şandina a herî baş ya alumînyum e. Li gorî hişikbûn û nermbûn elementên stûna a sêyem hemû nerm in ji bilî boron hişk e. Elementên din hemû nerm in ji bilî a boron ya hişk e. Niha jî pileya helînê û ya kelînê ya va elementan, elementan a stûna sêyem. Li vê dê li cem me elementa boron, pileya helîna boron 2300 Celsius û ya kelîna boron di pileya 2550 dikelê. Elementa alumînyum pileya helîna wê 659 Celsius û ya kelîn 10500 Celsius. Cem me elementa galyum. Elementa galyum pileya helînê sih Celsius û ya kelînê 2070 Celsius. Elementa iridyum di pileya 155 Celsius dihele û 2100 dikele. Cem me elementa talyum, elementa talyum 304 dihele û 300 1457 dikelê. Cem me elementa nîhonyum pileya helîna a nîhonyum 425 Celsius 1155 dikelê. Ev taybetiyê giştî ya stûna sêyem. Bikaranîna elementan em ê bêjin Yekîbûyînên boron di santranên nuklerî de tê bikaranîn ji bo parastin ji têrêjên nuklerî û yekîbûyînên boraks di çêkera mercikan û cama tê bikaranîn. Cem melbegê elementa alumînyum ji ber hêzbûn û sivikbûna alumînyum dikeve çêkera firokan û santranên nuklerî. Li cem me elvêdê ji ber kenzayan bihêz dike, alumînyum elementên kenza bihêz dike û li hemberî mehlandinê xwegera di nava elementên kenza tê têkilkirin. Li cem me ya elementa galyum di dakirtina termometreyan de ji bo peyvana pileya germehî yê bilind tê bikaranîn. Xwendekarên hêja em waneya xwe berdewam kin em digihina alumînyum. Alumînyum em nas dikin ku alumînyum di a stûna a sêyem. Ji ber ku elementa a herî giring e di stûna sêyem alumînyum. Alumînyum divê em sembola alumînyum nas bikin, hejmara atomî ya alumînyum, hejmara sengî û belavkirina wî ya elktronî. Sembola alumînyum A L. Hejmara atomî ya alumînyum 13. Hejmara sengî 27. Belavkirina elktronî ya alumînyum bi vê awayî tê belavkirin. Belavbûna alumînyum Me got alumînyum sembola wî Al û li gorî hejmara atomî tê belavkirin. Em ê bibînin ku hejmara atomî ya alumînyum, hejmara proton û elektron 13 in, yek s di do, di do s di do, di do p şeş, Sê S di do, sê P yek. Li vê dê em ê astê xwe enerjî diyar bikin, em ê bibînin ku alumînyum di asta xwe ya dawî de sê elektron hildigire. Ji ber ku di stûna a sêyem. Li vê dê cem asta yek, K û li vê dê asta L û ev her du asta me asta dawî em ê bibînin ku alumînyum Di asta xwe ya dawî sê elktron hildigire, di orbîtala sê s û sê p em ê bibînin ku s dirajê du elktron e û ya p dirajê elktronek. Niha jî hebûna alumînyum di xwezayê de. Em ê hebûna alumînyum di xwezayê de bibin. Ji ber çalakbûna alumînyum di xwezayê de Ser bi xwe nayê dîtin bi awayekî yekîbûyî. Mîna bi oksîd a L di do o sisê 12 molokolê avê. Alumînyum ji ber çalakbûna wî di xwezayê de. Serbixwe yan jî bi awayekî serbest nayê dîtin, bi awayekî yekîbûyî mîna boksît. A il di do, O sisê û 12 ji molekolê yên avê. Alumînyum ji elementên ev alumînyum cema ji elementên kenza a herî belavbûye li ser tovila erdê. Piştî sîlîko piştî oksîcîn û sîlîkon Elementa a herî elementa a sê a belavbûye tovila erdê cema alumînyum û rêjeya belavbûna wî heşt pihnok sisê ji sed ye. Dahurana elktrîkî alumînyum tê bidestxistin Al di do o sisê. Niha jî me taybetmendiyên fîzîkî yên elementa alumînyum me dawî kir, em ê çine taybetmendiyên kîmyayî yên elementa alumînyum. Elementa alumînyum bi hewa rakesyon çêdike û dibe oksîd. Elementa alumînyum rakesyonê bi hewa çêdike û dibe oksîd. AlO. Valansa alumînyum sisê û ya oksîjen dido dibe Al hevdanî dido û sisê hevdanî A oksîdê. Niha cem li vê dê alumînyum berê rakesyon yek û piştî rakesyon bû dido em ê hevdanî do kin. Oksîjen li vê dê cema dido ye û li vê dê sisê, li vê dê em ê hevdanî sê bikin û li vê dê em ê hevdanî do bikin. Bes li vê dê çi hat veguhertin cema? Alumînyum hat veguhertin. Alumînyum bû dido hevdanî do bû çar û li vê dê em ê ev do rakin û li şûna wê em ê çar binivîsînin. Ji taybetmendiyên kîmyayî yên elementa alumînyum Ya dua, germahî re rakesyon bi solfor û nîtrojên û karbon çêdike. Di cem melvê dê mînak em ê bin alumînyum zadî solfor dibe me re Al S li vê dê di do sê û ev di do çep û bi rast dibe di do sê. Bes li vê dê me got bi germahî germahî re rakesyon bi solfor û nîtrojên û karbon divê merca me germahî hebe. Li vê dê alumînyum yek û ev di do em ê hevdanî do bikin. Li vê di cem me solfor sê û ev yek em ê hevdanî sê bikin. Cem me elementa alumînyum jî bi asîda re rakesyon çêdike û di encamê de xwê û gaza hidrojînê çêdike. Alumînyum cem me ye bi asîd weke em ê asîda hidroklorîkê bibin HCl. Li vê dê min got alumînyum rakesyon bi asîdan re çêdike û di encamê de xwê û gaza hidrojîn derdikeve. Xwê Al Cl cem li vê dê sisê û ev yek hevdanê çep û bi rast dibe yek û li vê dê sisê û gaza hidrojînê. Cem li vê dê alumînyum yek û li vê dê yek e. Li cem me klor klor li vê dê cem me hîdroklorîk e asîda hîdroklorîk û cem li vê dê klor û hîdrojîn di do û sisê em ê vê dê hevdanî şeş bikin û li vê dê em ê hevdanî do bikin û li vê dê hevdanî sê bikin. Li vê dê alumînyum bû cem me di do. Xwendekarên hêja piştî me taybetmendiyên kîmyayî û fêzîkî yên elementa alumînyum me dawî kirin ha jî em ê herine karanîna alumînyum. Karanîna alumînyum ji ber ku elementa alumînyum ne bi jehre dikeve çêkera qotiyên şerbet û tîmaran de. Elementa alumînyum elementeke ne bi jehre em dikarin ji Qotiyên şerbet û tîmaran de tê bikaranîn. Xala dua ji alumînyum ji ber ku elementa alumînyum bihêz e. û xwedîtêrbûneke kêm e. Weke niha me got ji taybetmendiyên fîzîkî yên elementa alumînyum xwedîtêrbûneke kêm bû, do bihnok heft bû. Ji ber ku bi hêza xwedîtêrbûneke kêm e, alumînyum dikeve çêkera trombêlan û firokan û keştî. Li cem me ya siya Elementa ya alumînyum dikeve çêkera derî û bencer û amûrên pêşxaniyê weke berroj û peyal. Cema xala ya çara ji alumînyum ji ber ku alumînyum baş îlkitrîk dikişîne dikeve çêkera têlên îlkitrîkê. Niha jî piştî me karanîna elementa alumînyum me dawî kir niha jî em ê herine hin yekîbûyînên alumînyum. Yekîbûyîn alumînyum li cem me yekîbûyîna alumînyum borat sembola wê A L du O sisê B du O sisê. Ev alumînyum borat dikeve çêkera yan jî hilbirandina cam û seramîkan. Ji yekîbûyînên alumînyum cema alumînyum klorayt sembola alumînyum klorayt Al Cl li vê dê li cem me sisê û ev yek hevdanê çep bi rast Al hevdanî yek û sisê hevdanî Cl. Li cem me Asya alumînyum hîdroksîd. Ev alumînyum hîdroksîd çawa em dest bixin biriya rakesyon li cem me alumînyum solfor û sodyum hîdroksîd. Li vê dê di encamê çi derkeve me re? Alumînyum ji sodyum cihî dibe dibe Al OH. Li vê dê sisê û ev yek ev na dibe sisê. Zadê Na ez li vê dê deynim ji wir. Na S O 4 ev di do. Li vê dê em ê alumînyum li vê dê duwa û li vê dê yek em ê hevdanî do bikin. Li cem me li vê dê S O 4 sisê û li vê dê yek em ê li vê dê hevdanî sê bikin. Li cem me li vê dê bû sodyum di do sê hevdanî do kir şeş em ê hevdanî şeş bikin. Wilo muadele me rast derkeve. Hevkêşeya kîmyayî alumînyum di do li vê dê di do SO 4 sisê û li vê dê jî sisê li cem me li vê dê sodyum şeş e û li vê dê jî şeş sê hevdanî do kê şeş hîdroksîd li vê dê cem me hîdroksîd şeş hevdanî a hîdroksîd vê kê şeş û vê di do hevdanî sê kê şeş. Li cem me xala ya Jekîbûyînên alumînyum, alumînyum oksîd li wê dê dido û ev sisê. Ev çawa tê bidestxistin? Biriya germkirina hîdroksîd. Hîdroksîda alumînyum em dikarin oksîda alumînyum bi dest bixin cema Al OH sisê li vê dê derkeve me re Al O li vê dê di do ev sisê û hilma avê. Cem me li vê dê. Vê dê hidrocîn û ewna li vê dê em ê deynin. Vê çend hidrojîn sisên û vê dê di dona em ê hevdanî sê bikin û li vê dê em ê hevdanî do bikin. Li vê dê alumînyum bû di do û li vê dê jî di do ye. Oksîjîn li vê dê di do hevdanî sisê kê şeş. Ku li vê dê li cem me sê hevdan yek kê sê û sê hevdan yek kê sê herdu bine şeş. Hawlo jî bi dawî dibe ev ma hevkêşeya kîmyayî. Li vê dê me got çawa em çawa em elemînyum oksîd dest bixin biriya germkirina germkirina Li cem me elemînyum hîdroksîd, oksîd elemînyum tê dixistin û hilma avê derkeve me re. Xwendekarên hêja piştî me waneya stûna sêyem me dawî kir, niha em ê herina pirsê nirxandinê di vê waneyê. Pirsa ewil dibê belavbûna îlktronî ya elementa înidyum binivîse. Ev pirs di rûpela Sih, di pirtûka kîmya refê yazdeha. Li cem me çi element nîşan kirine? Elementa înidyum. Înidyum hejmara atomî 49. Yek s dido, do s dido, do pî şeş, sê s dido, sê pî şeş, çar s dido, sê dî deh çar pî şeş pênc s dido çar dî deh û pênc pî yek. Em ê bibînî vê dê belavkirina elktronî ya elementa enidyo li vê dê cema asta k li vê dê asta l sê sê s û sê pî û sê dî ev asta ya siya ye. Me asta çara li cema çar s çar pî çar dî çar s û çar pî û çar dî ev asta ne. Asta dawî cem dimêne pênc s dido û pênc pî yek. Ji ber ku di stûna a sêyem di asta ya dawî sê îlktron hildigirin û kîjan orbîtal n s dido û n p yek bû. Li vê dê çi derkete me re? Li gorî îndiyom pênc s dido pênc p yek. Pirsa duwa hin karanînên elementa stûna sêyem di jiyana me de lîkolîn bikin. Weke em dizanin li gorî wana ku me birî, me dît weke yekîbûyînê boron di ku de hat bikaranîn yekîbûyîn boron di santralên nuklerî de hat bikaranîn. Ji bo çi em bikar tînin? Ji ber parastin ji têrêjên nuklerî û yekîbûyîn boraks Jî di çêkera cam û mercikan de dihat bikaranîn. Weke em dizanin ku elementa elemînyum jî ji ber ku bi hêz e û sivik e dikeve çêkera trombêlan û firokan û santralên nukleerî jî dihat bikaranîn. Weke cema elementa galyum, em ê bêjin elementa galyum ku di me bikar tanîn di dagirtina termometreyan de ji bo pêvana pileya germehî yên bilind. Ev hin karanîn in û tu karê jî lîkolîn bikê li ser va elementan yên ku di stûna a sêyemîn bû. Pirsa ya siya karanîna eleminyom şîrove bike. Weke em dizanin ha me got jî me got eleminyom ji ber ku ne bi jehra dikeve çêkera qotiyên şerbet û tîmaran de. Elemînyum jî ji ber ku bi hêz e û xwedî têrbûneke kêm e dikete diket çêkera trombêlan û firokan û keştî. Cem Melbêdê em ê bêjin elemînyum jî ji ber ku baş elkitrîk dişîne dikeve çêkera têlên elkitrîkî. Elemînyum jî Me bi kar tanî weke amûrên yên malê û derî û pencera jî dihat bikaranîn, elementa elemînyum. Pirsa a çara rakesyon li jêr temam û hevsengî bikin û berhemên bi nav bikin. Destpêkê em. Rakesyonên xwe temam bikin û hevsingî bikin û heyberên ku derdikevin me re em ê bi nav bikin. Min got alumînyum cem me li vê dê. Alumînyum, hidroksîda alumînyum û hidroksîda asîda solforîk. Li vê dê derkevê me re alumînyum solforîk û hilma avê. Dimîne hevsengî li vê dê alumînyum yek û li vê dê di do em ê hevdanî do bikin. Û li vê dê em ê hevdanî sê bikin. Û li vê dê em ê hevdanî şeş. Ji ber ku li vê dê hidrojîn di do hevdanî sê dikê şeş û li vê dê jî şeş dikê 12 li vê dê jî do hevdanî şeş dikê 12. Oksîjîn 12 û li vê dê jî Ew na 12 û ew jî şeş kir. Vê dê şeş li vê dê li cem me 12 18 li vê dê jî 12 û ev şeş dikê 18. Berhemên heyberên yên ku derketin me re cem me li vê dê navê wî alumînyum solfor û hilma avê derketin me re. Û ev hilma avê ye. Ya duwe cemelwêdê alumînyum û hesin sulfurîk. Cemelwêdê alumînyum wê bê Al S cemelwêdê di do sê kê do sê û li vê dê F. Cem li vê dê alumînyum yek û li vê dê di do em ê hevdayê do kin. Li vê dê hesin yek û li wê dê jî hesin yek e. Cem li vê dê solfor yek û li vê dê sê em ê hevdanî sê kin. Li vê dê cem hesin yek e em ê hevdanî sê bikin. Heyberên yan jî yekî wî ku derketin me re li vê dê alumînyum, solfor û atoma hesin. Alumînyum, û li vê dê atoma hesin. Bi vê awayî waneya me ya stûna sêyem hat bi dawî kirin û pirsê nirxandinê jî me çareser kir. Hûn mênê keyf û xweşî xwendekarên hêja.